Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. إخوتي أخواتي مستمعي ومشاهدي راديو أوركش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوه برايت هجاو دلال گهدارو تماشواني راديو أوركش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د برنامج روناهين بيروز خلکک لسر بلاکی لسر نخوشیکی ev nexweşiyan pirrek jin, pirrek mêr, bi taybet nifşê xort bûye belejê re pê hatî girêdan û nikare jê xelas be. Yani bi zehmetî ye. û ev belahan, ev musîbehanê, ev nexweşiyahan çi ye? Nexweşiya tedxîn, nexweşiya cigarê. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêje ni'metanî mexbûnun fîhima kethîrun minen nas es-sihhetu vel ferâx. Du tişt hene, du ni'met hene, qencî hene, gelek mirov tê de dixesirin, tê de yani miflis derdikevin. Hayê wan ji qenciyê vê qenciya pir mezintir ne. Ev her du qenciyana çi ne? Pêxember gotiye yek jê tenduristî, sihet û a di dua el ferag, boşbûna gogê, valabûna gogê di jiyana însan de. Û yek jî wan pirsê ku roja qiyametê ji ji mirov bibe ino çar pirs in, yek ji wan an umurihi fîma efnah ve an şebabihi fîma eblah ino te timinê xwe te çi derbas kir û te di xortaniya xwe de te ew jî te çilo te bi çi serf kir. Îro ro em dibînin ecîmayê pêşketbûna gokçê bûye di dema me de, pêşketbûna di her hawî de însan manato hişê însan li pêşê lê belê em dibînin di vî hawî de pêşketibûn çênebûye, em dibînin pir xort bi taybet wek me got bi alî vê bi alî vê çixarê dirin û bi alî ya û Xwedê Teala Ezze ve Cel ki di Qur'ana pîroz de ve yuhillu lehum et-tayyibat ve yuharrimu aleyhim el-xebâith ve la tulqû bi eydîkum ila et-tehluke ve la teqtulû enfusekum û ev yanî em giş zanin yanî heta ê vedixwe zani pê giş rewşenbîr in, textor in, giş zanin bê zerera wî çi ye. Taybet divê dema me de dema û yek yanî yek her gora bi her hezar ya 2000 ya 5000 ya 100 dolarî ku her go bişewitînî yanî min bêne veya dîn bûyî wela. Beynema însan ra bi her bikire ya perê xwe jî dişewitîne û canê xwe jî dişewitîne. Yani ev te'dak mezin xwe dike û wela tubezir tebzîra innel mubezirîne kanu ixwane şeyatîn yani dibêje ferq cudayetî nabeyne israf israf di helaliyê de ye û tebzîr di di heramiyê de ye û ev ya te'dak pir mezin e ku em hêvînin gongê Xwedê Teala van jê xilas ke. Û heya ihsaiyak ihsaî çêbûne ino bi diriya vexwarinê de 4 milyon 4 milyon kes sal dimirin bi bi sûcê çixarê. Û Munezzemet Sihha Alemiye de mumkin di sala 2020 de yanî ihsaî kevne mumkin giyabe 10 milyona jî. Beynema em bizanin qumbila Hiroşîma di herba cîhanê a di dua de got sala 1945 got Amerîka avêt Yabanê 14,000 însan yanî yani 14,000 û gib ya ribek milyon yani însan beynema em dibînin ev ya salê de ji 4 milyona heta 10 milyona însan ku gidimre ji bo vê tedxînê. Cixarê. Taban yanî textor sbag oksîdil karbon tê de ye û yanî tada wê pir mesela. Û yanî destpêkê xortê me mexabin yanî çi mala heyî xortê heyî kişî yanî pirê wan ya yek di do jê vedixwin. Xortê dibîne ku birayê wî yanî ê ku pir tadê lê dike hevalê wî. Elmer'u ala dînî xelîlîhî felyenzur ehedukum men yuxalil. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam şîretê li me dike dibê însan gerek hevalê xwe hilbijêre. Hevalê te rind be wê te berê te bide rindiyê. Hevalê te xerab be berê te bide xerabiyê û çi kesê ku ki elimî vê belahanê elimî yê di riya hevala re. Û em bi hêvî ne kesê li mal jî de bera te'da wan li xeynî wan tune be, hinekî nexweş in, mal de bêhna wê nexweş dibe, gogê li derve vexwin li ser belkona, li dera, ema di hundirê mal de em dibînin pirrê malê me. Bi taybet jî heza em dirin go wek ewrekî çêbûyî yanî go tije valî valî vedixwin û û ca malin hene malbatin hene çixarê digerînin. Yanî keno ev jî pêşwazî ke ji mêvana re aya jî gelkî eva ne ne minasibî ne li gor vê pêşketina ku ge ana ge em tê de ne. Mecella Lancet a Brîtanya dibêje kesê ku ge bi tedxînê tên mirin yanî kesê dimirin bi cixarê dibê edafî Ku ê ku kes yanî hewadisê seyarat e. Yanî mirinê ku bi makîna û bi seyarat tên kuştin tên mirin dibê ê çixara ji wan bêtir in. Fe a muhim a giring ew e ku xort li hevalî wî ku çixara ve dixwe pêr nemeşe. A diduwa ku di malê de dê û bav li ber zaroka ve nexwe. A siya wan neşîne dikanê. Ev yanî çixare dibêjin û lo ino kengî navê wê tebix ew timbak ew tutun yanî dawiya qirnê dehê hicrî li cezîrakê li xelîcê li Meksîk dibê li wir derketî navê cezîrê tabako fe navê bûye tembak ew tebix kir. Em nabêjin wella ka helal ya heram, însan bi xwe zanî yanî. Hina ulemana taban helal e, hinga gotî helal e, hinga gotî heram e, hinga gotî mekruh e. Eyen kan însan bi xwe zanî dema ku te'delê hat, te'del mala wî hat û te'del perî wî hat û zarokî wî hat yanî gelek malin hene nanê wan tune, xwarina wan tune, çekê zarokê wan tune dibêje divê em çixara wan hebe. Em ê wilo alîkariyê bi hev re bikin bê me çilo taban xelasbûna wê îrade jêr lazim e îrade jêr gerek e. Hestê însan û vîna însan û hestê wî gerek mirov tobe bike, îstixfariya xwe pir bîne û rojî bigire û em di demek rojiyê de ne yanî rojî ew jî alîkar e ji sihora heta fitora 14 saet, 12 saet demjimêr gogeheyê ev jî alîkar e însan go kêm bike a din go siwakê ge mirov îstimal bike ez siwaku metaretun lil fem merdatun lil reb û taban wek me got hêz û vîn û îrade go hebe û go malbat û heval û hogir jî wî nav tê bidin û bişecînin Û gelek hin êk ji wan bûye bûye yanî hew karin xwe jê xilas idman jê re dibêjin. Ew ya gerek yanî li textor vegerin û dewratin hene dewrat jê re bi dewratê termiye el beşeriye el bermece el lugawiye el asabiye eva ya wê hêdî hêdî yanî wê alîkarî bi xwe re bike ku jê xilas be. Em bi hêvî ne ku ev rojî em sûdakê jê bigirin û taybet Kesê kesê xort xortê me qîzêd me ku dûrî vê belahan herin. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sellem.